Belê. Nacî ez ê biçim kampa Dareşekiranê ji wê derê hevkarê min Dilxwaz Behlewî li gel min e ji nava kampê. Dilxwaz dem baş li ser kuştina, xeniqandina wî zarokê heft salî Mesûd çi tê gotin? Xelk çi dibêje? Belê varbaş Dilbixwîn bi rastî şeveke xemgîn e. Penaberên Rojavayê Kurdistanê xemgîn in. Dilşikestî ne. Yekem car tên bi rastî ez vê xemgîniyê çavê wan dibînim. Hemûk milûl in, hemûk bêzar in. Gelek gotin tê gotin Dilbixwîn bi rastî xelk li vê lekê ketine wek ez ji wa dibîzim metirsîk heye. Dixwazim zû bi zû ev kesên tawanbar bêne girtin. Dixwazim berê xwe bidim wa jî ew jî gotinê xwe bêjin. Yanî Hûn çi dibêjin ser wê bûyera hanê ku gor yanî bûyerek gor gotinê we dûrî civaka Kurdî ye, Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye, dûrî civaka Kurda ye? Ê bi Xwedê ev cerîma han cerîma gelkî mezin bû. Yanî îro alem giştî dilê wan şikestî bûn. Û cerîmak yanî telefonat ji heme dewleta tên meselen dibê ev çi cerîme li ba we çêbûye. Ana te çîrokek ji min re digot çi tê gotin yanî çi tê gotin rastî ji min re bêje. Cenazetî wî li çolê dîtinin tazî yê meselen zarokekî heft salî ew şeniqandin avêtin çolê yanî cerîma gelekî beşa çêbûye. Di vir de telefonat gelek dewleta ji me re tên dibê ev çi cerîme li ba we çêbûye û zarok yanî bi tirs dirin ji îro pê ve herin medresê. Dilê Kurda giş kes vê cerîmê û em gelkî yanî hêvîdar in û hikûmet derxe vê cerîmê û zû û ne dereng. Yanî çawa zarok bi tena xwe çûye bi tena xwe çûye bi nerîn yanî çawa çêbû çilo çûye heta wê dekê tu dibêjî tazî hatî dîtin yanî. Ê bi Xwedê wek milet dibêjin dibê ew tazî bû derbe li we cî hebûn û gelek milet jî dibêje îxtîsab bûye. Ê me min nedîtî bi çava bes gelek milet dibê îxtîsab bûye û tazî bû li çolê û qeytana bota wî ew pê şeniqandibûn derbe li we cî hebûn û li pişta wî hebûn yanî cerîma beşe bû. Dilbixwîn ê ku ew şiştî ye lawik şiştî ye li vê dekê me re ye. Tu çi dibêjî ew heya dibê xalê wî nayî jî te ew şiştî jî. Tu çi dibêjî? Bi Xwedê mesela ku tazî dîtine ji xwe ev yekser ne rast e. Ji ber hat cilkê wî lê bûn û weke birader gotî qeytana botekê di qirka wî de û neya bota wî ye jî. Qeytanê her du botê wî hê pê ve bûn. Anîne misteşfê qeytan di qirka wî de bû. Yê textor bi zorê meqes bere kir heta ku qut kir. Yekser birin ji bo tabîb şer'î. Dilê min nekete cih de ez xwe jî ketime wa gumana de ku ev tiştanê destdirêjiya seksî li ser hebê. Min ji birayê xwe re vekir min got ji tabîb şer'î. Birayê te te got mele bû ê got şuştibû te jî şuşt. Mela bû birayê min mela ye niha pê re çûye Sûrî ewî jî şuşt. Min got yê biekidên ji tabîb şer'î ka destdirêjiya seksî ser wê yanî teharruş cinsî pê re çêbûye an no. Ekidan ji tabîb şer'î got tiştekî wilo nîye. Piştî ayîne mizgeftê me jî me çû şuşt. Tezîb esarê tezîbê ser laşî hebûn. Anîne piştî teban vê dê min nedît hê cilkê wî lê bûn. Piştî ji tabîb şer'î anîn tabîb şer'î hemû cilkê wî dirandibûn. Melê mîzan asarê tezîbê li ser her du paqî tiştê asarê tezîbê ji aliyê pêş ve bûn. Mirov zanîbû ku ew dirêj kirine li erdê û ezibandine. Pişta wî li erdê ye yanî. Ya dîtirê aliyê teharuşa cinsî wana va min ekidand Min lê meyzand, min pişkinîn lê kir, ez ekidîm tiştekî wilo çê nebûye. Tişta ku çê bûyî asarê kedemata li ser her du rehnê wî û paqê wî hebû. Ew jî xuya ye du insana lingê wî girtine yê dîtirê nûkanê xeniqandî. Asarê kedemekê yanî yê pihînekê li tenişta wî hebû. Ewna gelekî êşihayî bû. Yê dîtirê asarê birînê li birha wî ya aliyê çapê hebû li vê dirê û li vê dirê asarê şerdandinê weke Tu bêjî hatiye xerqandin. Ew jî ez ekidîm ku wextê li ber halê xwe de ezibiya sirê xwe li erdê xistiya. Ya dîtirê qirka wî ne gelekî xerpîşonk lê bûn milê mêza neynokê wî bi xwe ne disê xwe avêtiye qeytanê ji rihtengiya xwe qirka xwe jî. Tu mamosteyê Mesûd bû. Mesûd çawa bû li medersê? Tu problemî hebûn çawa bû? Xortek zarokek çawa bû li medersê de? Ez ne mamosta wî mubaşir im, ez mudîrê wî me. Ev talibê ha ke hinga tu adê mudîr talibê muşaxib bê ey meşakilî hebê têne îdarê mişkilî ne hel dikin. Ev talib tu car ne eyne îdarê tu cara mişkilî nebûn. Û min sual ji ansa wî jî kir min got ev talib çawa ye li cem te tiştê be îro min jê sual kir got ev talib cem li mujtehid e û tişt meşakilî wî nîne û feqîr e gelekî jî ademiya li medresê. Dîba ededê tilabê me jî gelek e jî ne hindik e. Yanî 400 tilabê sefêkê tenê cem in e. Yanî ji xerî va êdî yanî. Ev talibê he jî ne kesî gazin jê nedikir. Na na heta niha heta ciya wî jî ihmal nekiribû jî. Yanî exlebî roja pê re dihate medresê jî. Exlebî roja ciya wî dihate medresê teslîmê medresê dikir û divegera mal. Heta taliya dewamê meşiyan ye mal û ev cerîme ha xuliqî. Dil bixwîn deqakê. Tişta ku min lê dîtî xwîn jî ji laşê nehatibû tenê nuqtek xwîn ji bêvlayî hatibû li vir sekinîbû. Ya dîtirê derbeke gelekî qewîn li paqê wî yê aliyê aliyê çapê bû. Li aliyê çapê ketibû ew ne asarê pihîna bûn yan desta bûn ew tenê şixulê ka hesin in dar in tiştek kevir in hew. Dilbixwîn dixwazim kamereman alîkariyan bike. Ev keçika biçûçik pê re bû Dilbixwîn yanî hevdor hatin. Fereh. Tu pê re bû? Em hevdor hatin ji medresê? Em hevdor hatin medresê. Em hevdor bûn tu. Tu îro çû medresê? Na. Çima? Dilbixwîn neçûbû medresê ji ber ku xuya bû tirsiya bû. Belê Dilbixwîn ez vegerim cem te. Belê gelekî spas Dilxwaz Behlewî ji nava penaberên kampa Dareşekranê.